Jinên koçber yên ji Efrîn û Şehbayê daxwaza vegera bi ewle kirin, jinan diyar kirin ku çi qas ew ji axa xwe dûr bin ew wê dev ji mafê xwe bernedin, her wiha bang li hikûmeta veguhêz kirin ku ji bo vegera bi ewle bixebitin. 8 sale em li Efrîn derketin em koçber bîn wek koçberiyê jî em li Şehbe jî koçber bîn em hatin Helebê. Me hêviyê me hebî ino em vegerin welatê xwe em li ser erdê xwe ve em ciyan bikin. Heta nika ti damana duwaliyê tune ye ino heqê me wek koçberî em li ciyan bikin. Em dixwazin vi tişta wek em koçber damanata bi me din em vegerin ser erdê xwe dike. Em dixwazin ino hikûmet bi melefî muhecerîno denkin û heqê me wek koçberiyê bi me din. Em wek gel ger em vegerin em bibên vegerekî bê rûmet zaten em ji xwe re qebîl nakin. Ji ber wê em her tim berê xwe didin cihê herêmên rêveberiya xweser. Ji ber em di bin wê sîwanê de me xwe diye û me xwe li ser wê esasê bi rêxistin kiriye. Ti carî sîstemekî yan jî rêxistinekî dervayî rêxistina rêveberiya xweser an jî ê Hêzên Sûriya Demokratîk ê ku tê de ci digirin yan jî Hêzên Hewlekariya Hundirîn em dervayî wê qebûl nakin û îsrara me ev e. Em ê li ser vê esasê vegerin Efrînê. 8 sal me jiyana xwe goçberiyê li hundir Şehba de me derbas kir. Di wê goçberbînê de hêviya me berê me berxwedaniya ku me kiriye, kedê ku me dayiye, Rêxistina ku me ava kiriye di hundir Şehba de hêviya me em derbazî hundir Efrînê bibin. Ema carekî din goçberbîn di hundir goçberbînê de hat çêkirin. Wa jî pir biêş bî. Yanê civaka me dema ku goçber biye di hundir Şehba de êşa ku diye ji bêtirî ji hundir Efrînê de bî. Wê jî dema ku hilweşandina rejîma Behis di derketina HTŞ'ê de me bi hêviya me em Miletê Kurd wê di hundir destûr de wê ciyê xwe bigirta, aramî bihata çêkirin, ji wê bêtir yanî milet hêviya xwe ciyekî xwe di hundir nava Sûriye de bihata girtin. Ema ew hêviya jî hat şikandin. Heta niha yanî tiştê ku tê meşandin ji rejîma Beis mestir e û ji wê bêtir wê astengê li pîşa civakê çêdike, pîşa milet çêdike û heta niha hêviya milet e berxwedaniya ku dikin em kanibin mafê xwe wek dibê fermî bikin di hundir nava rejîma Sûriyê de.